Li navçeya Gewerê serbibajarê Colemêrgê festîvala bi navê Cîlo birêve veçû. Festîvala pêncemîn ji aliyê Walîtiya Bajarê Colemêrgê ve li Çiyayê Cîloyê hat amadekirin. Gelek welatiyên Rojavayê Tirkiyeyê, ên Bakurê Kurdistanê, ên Başûrê Kurdistanê, Îranê û ên ji Ewropayê hatibûn beşdarî festîvalê bûn. Gencên ku xwezayê hezin li qiraxa gola xwezayiya ku ji ava berfê çêbûye konên xwe vekirin, werzîşên ser avê ên Çiyayê kirin. Heman demî de li ber kilamên hunermendan govend gerandin û kefa xwezayiyê derxistin. Zata xub geverî me, geverê em rabûn rûnin. Cihekî me cihekî gelekê zengîn û berkeftiye. Miletê hemî cihan hatiye, miletê Kurdistanê hemî hatiye. Gelek em pê memnûn bûn ew em me keyfxweşî jê bir û berhindê stranên me yê Kurdî dengbêjên me hatine. Stranên Kurdî gelekê xweşin û cilo bergê Kurdî stranê kevin û kültûra bab û bapîrên me hemîneke em me dest pê kirin û me jiyana xwe vê derê bir. Em ji nîveka Colemêrgê hatine vê derê. Gelek pir xweş e. Ev sala yekemîn em hative vê derê. Belê pir xweş e. Yani ez dibêjim hemî kesê bilabên vê cinnetê bibînin. Welatiyên ku bi cilûbergên xwe ên Kurdî beşdarî festîvalê bûbûn jî bang li hemî welatiyên cîhanê kirin ku bila serdana Geverê bikin û süruştiya xwezayiya zozanên Çiyayê Gewerî bibînin. Lewra dibêjin li zozanên vê derê wekî çanda xaka Kurdistanê dibînin. Em gela hezkin xelbêtê hêlê. Ew zorzanata gela xweşin, ew welata gela xweşin. Em hezkin hemû sala millet aynî hûbê têre da. Erê xwedê xwazim dinya xir bê tevê derê. Zor xweş e jî zor xweş e. Gela jî xweş e. Erê wala. Li zozanên Gewerê de mirov du sê demsal pêk vedijî. Li aliyek befir, li aliyekê keskeyatiya sûriştî heye. Gencên xwezayê hez wê du rojê din werzîşa li ser avê bi navê fleyboard, snowboard, trekking, kaşkaşok, ajotina duçarx li kişandina Çiyayê pêk bînin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Bajarê Colemêrg.